Silav û rêz hevalên hêja xwişk û birayên qedirgiran. Fîdayînên hemî layek baş û silamet bin. Me fer zanî wekû pêtivî demeke yanî behsê kongreyê Behdîna tête kirin. Me fer zanî em kurtî deqekê du deqa de em amojekê bideyne kongreyê Behdîna û înşallah ji sibehî demjimêr nehî şevê demê Kurdistanê dê peyamêk me yê rojane, gotarêk me yê rojane hebin taybet ser kongreyê Behdîna. Lê gotara saet 6 bû saet 7 dê li ser çi bîtin? Dê li ser kêşe û arîşên giştî bin yê Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî û devera me devera Behdîna bi şêweyekî taybetî. Lewra hêviya agedarî va her du dema bin. Berî her tiştekî ku berî em çîne di naveroka babetî de, da rê li hemî gotin û gotka bihête kirin, da rê li hemî heku bêjin neyar û neheza bihête girtin ku çi tohmet bexşîn û çi yanî tiştên neweyî derheqî hevalê kongreyê û ev xelkê xwe daye ber kongreyê em bi du deqa behsê kongreyê bihewe keyn. Kongrê Behdîna ku bêjin ji azar û xem û meynetê devera Behdîna derketin. Ji ber du egerê serekî bûn. Egera serekî ya êkê ew e ku bi beder li hemî navçe diyê di Kurdistanê û hemî dever diyê di Kurdistanê ku me rêz û îhtirama hebû hemî dever diyê di Kurdistanê, Kurdistan hemî êk e ne bes Herêma Kurdistanê belku Kurdistana mezin hemî êk e. Arîşên arîşin her hawlatiyekî li her cihekî bîtin Kurd bîtin arîşa wî arîşa me ye. Lê devera Behdîna taybetmendiyeka taybet a heye ku bêjin ya bin desthelata takrewiya hizbî de, bin desthelata takrewiya binemaleyî de ya bin desthelata ne amadebûna xelkê me bi şêweyekî giştî xelkê devera Behdîna ku li dîf mafê xwe bigerîtin, pisyara mafê xwe biketin û gelek piraniya xelkê jî xwe hek bêjin xwe bêxwedan zanin, tiştek nîne bi navê Behdîna bihête kirin, her tiştekê bihête kirin jî yê hawirdekirî ye ji deverê dî an ji xelkekê dî bo devera Behdîna. Lewra me gelek ferz zanî, me bi giring zanî ku Pêngava ya ya hekûbijin ya serekî û ya destpêkî ya me ji Behdîna bîtin û bi navê Behdîna bîtin û îşallah bi izniha Xwedê Teala dê dê gelek nêzîk bînin nek nek her navê kongreyê belkû gelek armancê diyê di kongreyê ku yê bi devera Behdîna ve girêdayî dê gelek mezin û gelek berfireh hêne behskirin û îşallah dê destkeftê gelekî di bajê hêne desteberkirin. Berî berî ku em çîne naveroka babetî de dîsa dubare keyne ve me divêtin em rêrewê rêrewê harîkarîkirin di kongrê Behdînan de çi şêwe ye. Rêrew bo hemî kesekî vekiriye. Çi çi Behdînî bîtin an ne Behdînî bîtin. Ew ê xelkê menteqa Behdîna bîtin, xelkê devera Behdîna bîtin, ew şêtin rastewxwe gel gel hevalê di kongreyê rastewxwe peywendî bi me ve bikin û û şevat rojê dihatî de hêdî hêdî heval evê kongreyê birêve dibin dê berniyaz bin û dê diyar bin û dê hemî layek wan yasîtin û hemî layek jî hekû bêjin dişin peywendî pa vekin û xwastek an jî boçûn an jî pêşniyarê dixwe an jî keysê dixwe taybetî ev kesê zulm lê kirî ew ê mafê te hatîne zabitkirin a mafê te hatîne xwarin dişin peywendî bi me vekin û keysê dixwe bigehînne me. Ya xala duyê xala duyê ew e ku di vê derfetê de an ku di vî mawê berteng de yê kurd de çunkî me mawekê danayî ku ji bîstî ji 25 2023 ku dihî bû dest pê diketin ta ku nêzîkî êkî heft bû 40 roja. Bû 40 roja em ê em ê her 10 roja keysekê gelekî giring wirojînîn û em ê ser wî keysî axivîn û em ê hewl din wî keysî rasta xwe bidanîne ber destê layanên peywendîdar û ji van layanên peywendîdar jî hemî me sê kesî destnîşan kirî ku nikme li Kongrê Behdîna me navê navê wê kiriye sêgoşa desthilatê ew jî Berêzan Mesûd Barzanî ye, Nêçîrvan Barzanî ye, Mesrûr Barzanî ye. Sêgoşa. Sêgoşa desthilatê. Ev sêgoşa desthilatê rawêjkarê dewrûberê tu wa, bazina êkê ya dewrûberê tu wa. Bazina duya dewrûberê tu renge yanî hemî tiştekî wekî xwe nagihînîne wan. Renge, çimkî hinde car ew gazinde hatiye kirin, hemî tiştekî wekî xwe nagihînîne wan. Lewra em pêtivî zanîn ku rastewxwe em digel wa biaxivîn. Wekî nûke em çawa gel wa axivîn û em Xwedê Teala berî her kesekî dikeyne şahid û gewahî der û paşî miletê Kurdistanê û paşî bi taybetî xelkê devera Behdînan ku me peyama xwe gihand. Wekî bi erebî dibêjin Allahumma înnî bellext, Allahumma feşhed. Me bes ev e dibêtin. Ya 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 siyê ya ji hemiyê giringtir ne me û ne hevalêt hevalêt me û ne her kesekê ku ji nûkeyê ve dê dê yeharîkar bîtin serêxistina kongirê Behdînan de me çi berjewendiyê taybet nînin û me nabin. Reng e Herêma Kurdistanê bi taybetî û Iraq bi şêweyek giştî berev hilbijartinan e. Hilbijartinê parlemanî yê di encûmenê parêzgeha çê dibît milmilanê hebîtin ser posta û milmilanê hebîtin ser endambûn parlemanî de û ber xwe berbijêrkirin û gelek gelek babetê diyên vî rengî. Lewra em kurtî me sîndeka heye, sîndeka yasayî. Em ê bi kurtî wê sîndê bihewe û nûke wek bibêjin wek ku nimayî jî dê dibêjin hewa sînda me çawa ye. Em ê wê sîndê nîşa hewa deyn û em ê wê sîndê keyne binema û dê keyne bingehîn, binaxe bo pêngavêt me yê dihatî. Sînda me jî ew em sînd dixwin, navê Xwedê mezin û bi hemî muqedesata, bi hemî pîroziya, bi xîna şehîda, bi hemî kesê mezlûmkirî û ku zilm lê hatiye kirin, Kurdistanî û xeyrî Kurdistanî, ku niyeta me tenha mirovayetî ye. Tenha me divêt bo mirovayetê şûlkê û di mawê du sala de ta du salê dî yanî ji bîstî ji dihî ji bîstî pênc 2023 heta bîstî pênc 2025 em xwe bexş dê şûlkê. Ne beramber ne me tiştek li vê dikim beramber vê şûlkirina me û ne me çi daxwazî hene yê yê şexsî beramber Ev ev harîkarî em dikin bo kongreyê û bo gelek kesê dî ku derveyî kongreyê ne. Ji ev e yanî ku bijim kurtî ev e boçûna me ye û ev e sînda me ye û ev e înşallah ji nûkeyê ve rêrawê me ye bo karkirineka ya ya berfireh û û bo dergehê gelek gelek yê meztir ku em hemî şiyana hewl bideyn bo miletê me bihêne vekirin bi şêweyekî giştî û bo Bijin kes û karê me devera Behdîna bi şêweyekî taybetî bihêne vekirin. Peyama me bo sê goşa desthilatê ya evro li ser babetê zîndan û zîndaniya û rewşa dadperweriyê li Kurdistanê û rewşa yasayê li Kurdistanê bît. Yanî mixabin piraniya xelkê Kurdistanê û bi taybetî em Ew kesên ku me zîndan dîtîn, em zanîn yanî çi derdek e. Em zanîn em ê çi musîbeteke geleka mezin de. Yanî bawer bikin gelek cara, gelek cara bo çi em ê behsê zîndanê kin destpêkê. Bo çi me zîndan êxiste pêşî yasayê. Bo çi me zîndan êxiste pêşî pêşî dadperweriyê, pêşî dadgeh û biwarê dadgeha. Çimkî eger eger zîndanî nebin, eger zîndan nebin, ev jî hema nabin ma me vê gavê me yasa bû çi ye, me dadperwerî bû çi ye. A ew êk. Û ya duyê jî em evêt me zîndan dîtin. Gelek car zîndanê de jî me me ev tişta digote zîndaniya. Me çi digote we? Me digote we mixabin ê nû ke ev zîndan e, a ev qaa ez tê de çawa tête pêş çavêt min, wesa tête pêş çavêt min heçku Kurdistaneka biçîkkirî. A. Yanî bi vî şêweyê tête pêşavêt me. Û fi'len jî mixabinî ve em bêjin em hatine derve, piştî çar sala zîndanê de em hatine derve me dît rewş heman rewş e û roj bi rojê jî xirabtir e û roj bi rojê jî ya berev xirabtir çû. Yanî berî em bihêne girtin me dît rewş baştir bû. Piştî em em hatine em azad bûne em hatine derve û me me rewş dîtî gelek xirabtir e ji çar salê çûyî derbas bûyî. Lewra gelek keysê tên, gelek pêngavê tên pêdiviya bi lez bêne havêtin, bi lez arîşe û kêşe bêne çareserkirin, bi lez berev daxwaz û gileyî û gazinde û arîşê di xelkî biçin. Yanî em bînin eger bi rêje hesab bikin, bawer bike sedê 95 xelkê bin sistemê ver cîtin û mafê te dixwarîne û sertaserî Kurdistanê û bi taybetî devera me Behdîna tenha pênc salê mustefîd in ji vî barûdoxê nûke xuliqandî ku ku bi zanabûn xuliqandî. Lewra ev sêgoşa desthilatê ji layekî ve berpirs e beramber her keysekî û her kêşekê û ji layekê dî ve berpirs e beramber çareserkirinê. Em hereşê nakin. Belê em bêjin jî eger mixabinî be em bêjîn ev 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 çanda di ku dê nike bêjin ya bûye tiştekî heko bêjin yê normal Kurdistanê. Eger eger tu bom çi nekê ez ê çim hewara xwe bo layekê dî be. Yanî vê desthilatê va 32 salê derbas bûyî de ev xelke fêrî vê nerîtê kir û we kirin roj bo rojê bûşeya mabeyna mabeyna desthilatê û hewelatê meztir lê bihêtin û berfirehtir lê bihêtin û welê bihêtin êdî bi çi nehête pirr kirin. Me di va hewlê di xwe de, bi vê pêkolê di xwe de em em dê gelek heko bêjin dê gelek xwe westînî û dê gelek xwe zehmet deyn ku mabeyna me bi xwe xwe de arîşik me bihêne çareserkirin. Mabeyna me bi xwe de çawa? Yanî mabeyna me weko hawlatî û weko xelkê sitemlêkirî û desthilat. Em vê bûşayê hêdî hêdî hewl bideyn pir bikeyne ve û vê bûşayê mabeyna desthilatê û hawlatî nehêdîn. Ev e weko pêngava êkê. Eger bibûrin. Eger ev pêngave me dît encam nebû an me dît nagihîte yanî heç ku tu tu bo berekî bibêjî wî wextî me jî me jî di pêngavê xwe dî hebin. Lewra bo zanîn bo her keysekî bo ev keysê me nûke behs kirî û keysê dahatî jî keys gelekî li ber dest heye bes wekû diyarî bo xelkê Kurdistanê û bo xelkê devera Behdîna û bi navê devera Behdîna û bi navê Kongirê Behdîna sê keys me yê hilbijartîn Sê keysê serekî me yê hilbijartin ku berî kongre bihête girêdan, em va sê keysa wekû diyarî pêşkeşî xelkê Kurdistanê bikin ku ev sê keysa me wirijandin û me rêkê çareseriyê bi va her sê keysa dîtin û me digel desthilat axift, me desthilat agedar kir wekî bijin Xwedê ser serê me û me tenha wê gavê em bijîn Allahumma innî bellext, Allahumma feşhed. Yanî ya Xwedê me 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 peyama xwe gehand û tu gewayîder û şahid be û her wesa xelkê Kurdistanê jî agedar e tû wextî de ku me peyam gehand û me gotara xelkî gehand û me key ew keysê hinde mezin me gehandin belê desthilatê çi nekir êdî em ê çi keyn tû wextî de em ê penayê bo dadgehê derekî beyn em ê penayê bo xelkekî beyn ku mirovayetî tê bigehîtin Ku qîmetê mirovayetiyê zanîtin ne bes bi axiftin bîtin. Lewra em di vê rê de, em di vê rê de em ê bêjine sêgoşa desthilatê eger hin cidî ne û eger hin xidanê ku axiftinan e ku hewe di vekirina Muzexana Barzanî de gotîn û gelek peyam hewe gihandin. Em ê êk êk amaje bi peyama deyn û em ê êk êk jî şûl şûl pêkeyn û em ê em ê ser xatira miletê Kurdistanê û ser xatira hewa jî heku bijin hewa çend zulma li me kirî, hewa çend zulma li xelkê Kurdistanê kirî, hewa çend heku bijin mafê mafê xelkê Kurdistanê yê xarî, hewa çend xweş rastî dîr ê xistin û hing berev Neweyê çûn û hewa yanî ew neweyê welê kir, neweyê welê kir ku hewa wer xwe kir hewa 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 bi xwe bi xwe ji xwe bawer nedikir êdî. Hin bi xwe xwe zanin ev tiştên hûn bêjin ne rast e. Cara cara bab bab û bapîrê me dibêjin sed kiriya sed gotin sed gotin gorî kiryarekî din. Dija hîvîdarîn ev gotinê hewa gotîn bibine kiryar û em hewa berpirs zanîn. Beramber bi wa gotina ku ew gotina bi bine kiriya û em xwe jî berpirs zanîn ku em wa kiryara bikeyne wa wa gotina bikeyne kiryar. Em ê çawa wa gotina keyne kiryar? Em ê bi du şewa wa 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 gotina keyne kiryar. Êk eger hûn destê xwe bikene destê me de em harîkar bin gelê. Ya duyê eger hewa we nekir wekî me gotî em ê penayê bo hindek dergehî dî beyn û Kêşên Kurdistanê, arîşên xelkê Kurdistanê pêdiviya bêhne çareserkirin. Em ê guçîş wekî me amaje pê da em ê guçîş ji vî keysî dest pê keyn. Çimkî bi rastî eger miletekî yasa tê de serwer nebîtin, dadperwerî tê de berqerar nebîtin, zîndan pirî zîndanî bin, cih nebin, xelk tê de bin bîtin an pirî texar yanî Yanî mixabin bi rastî gelek cara di zîndanê de me we digotê. Me digot yanî em biçine derve ji vê zîndanê em bêjine kes em têr nenivîstine kes bawer nake dibêje babo pa çawa em zîndanê ne? Panê yanî tiştê tiştek ku bêjin normal û û û xelk tê gihîtin ku zîndan cihê îstîrahetê ye. Ne bawer bikin asanî ne. Û wesa jî nebûye. Û dê nûke jî zanin û di va 10 roja de dizanin. Lewa em ê 10 roja derfetê deyne sêgoşa desthilatê û em ê derfetê deyne xwe jî em hemî keysekî dê pêk ve behs keyin û dê pêk ve ku bêjin hewl deyn ku bêhne çareserkirin û hêvî û xwezî û duaya me jî ew e ev keyse mabeyna me de bêhne çareserkirin û rêka çareserî bû bêhte dîtin. Hevalan sê goşa desthilatê. Em ê zîndanê dest pê keyin. Zîndan ew zîndana me dîtî ew zîndana ku dibêjin zîndana asayîşa giştî ya Hewlêrê bi rastî bi rastî gelek car li wêrê jî me digote zîndaniyê tu wêrê me digot mixabin yanî bo me li vêrê hat îsbat bû ku ev zîndan e. Ne zîndan bi şêweyekî giştî bi tenê jî belku her qaek her qaek ji wa zîndana ji wê zîndanê Kurdistaneka biçîk kiriye mixabin yanî wesa tote pêş çavê me. Çunkî bo çi ew barûdoxê me di wê zîndanê de dîtî heman ew barûdoxeyê em derve dibînîn belê em derve bi wî şiklî ev me dît me zînda em zîndanî wê çendê dibînîn bes mixabin xelkê dî wê çendê nabînîtin. Bo çi xelkê dî wê çendê nabînîtin? Çunkî coğrafiyet an jî an jî pêwer berfirehtir e. Berfirehtir e û rojane serê wayê yêt yêt qeyrana da û serê wayê kêşa da hêşta qeyranek xilas nebû êka diya dirist kiriye bêhte şînavê yanî xelkekê heku bêjin bazinekî bazinekî da tête zivrandin neşit hizirê xwe biketin ka çi barûdox daye. Vê pê re nagehîtin derfet nîne hizirê xwe biketin ka çi barûdox daye. Lewra em ê hizira xelkî vekin û em ê xelkî têgehîn ka xelk çi barûdox daye wê gavê jî wekî hedîs dibêjin es-sakitu anil heqî şeytanun exras yanî her kesekê ji mafê xwe yê bêdeng bîtin an ji heqiyê bêdeng bîtin û ji rewayê bêdeng bîtin ew me got ku ew kî ye. Rical me divêtin hem ew zîndan e û hem Kurdistan berev rewşeka baştir biçît û ew ê me 4 sala de çavê xwe dîtin hêvîdarên yanî wek bibine hende yadgarî her çend de nexweş in bibine yadgarî û êdî tenha bo bîrhatin hinde cara hizir lê bike. Ya ji hemiyê jî giringtir ku ev jî kemel vêt amaje bi wê çendê bide taybetî ev gotare bo sê goşa desthilatê ye ew e ku xelkê biyanî di zîndanê de xelkê biyanî di zîndanê de bawer bikin karesateka geleka mezin e. Bawer bikin ji Erebê Iraqê bigire û ji xelkê me yê dî Iraqê bigire heta bigehiye Sînê heta biçiye Amerîka heta biçiye Avustralya xelk înane di wê zîndanê de. Pare ji xelkî wergirtin, xelk îflîc kir, yê biyanî yê biyanî xelk mir tê de yê biyanî gelek serê xelkê biyanî hat wêrê de. Yanî wel me kirin me ji xwe şerm kir ku em Kurd î. Gelek cara me me dile bi dîwar de me digot ev ne ew ev ne yanî ev ne ew Kurdistanê ya hing tê digehin an hewl vêrê dît. Ev ne ew Kurd in. Kurd ne tosan e. Bi rastî jî mixabin yanî pêtiviya her kesekî zulm kiriba pêtiviya Kurda zulm nekiriba. Çunkî hindî hin zulma dîtî, hindî hin yê diketîne bin dardestiyê ve, hindî hin yê diketîne bin sitemkariyê ve pêtiviya çi cara Kurda hizir ji zulma xelkekî dî nekiribû. Eger xelkekî xeletî jî beramberî Kurda kiriba pêtiviya Kurda ruhiyet, ruhiyeta lêxweşbûnê ya zalba, ya zalba li defî ser ser ruhiyeta tûl vekirinê û întîqamê û tiştên bêmena ku rastî yanî yanî me hin dît ku serê xelkê hatin wêrê renge gere derfeta de mirov şerm biketin amajê pê biket an behs biketin mixabin. Lewra ya ji hemiya pêtivîtir ku em ji vê pêngavê dest pê bikin û em bilezûbez em ê em ê pêşinyara xwe gehîne sê goşa desthilatê. Ew jî ew e. Ku hêvîdarîn eve ne herweyî hatiye û eve ne pêşinyara evro ye, eve pêşinyara çar sal e em hizirê tê de dikin. Pêşinyara çar sal e ku çar sal di wê zîndanê de vê dimahî kişnîka me midîrê sicnê dît ew jî çend hêvî bi rica û çend daxwaz heta heta gazî kiriye me. Yanî nebûye nebûye ku kesek berpirs e an rêveberê cihek ye û xelkê wî cihî nebînîtin. Nêzîkî çar sal e li vê fetra dimahîkê teqrîben du hêveka berî bêhîne azadkirin. Caba me virê kir û em çûn gel rênçtina xwarê û li hevalên me êdî jî çûn gel rênçtina xwarê û ku bijin kêşê di nava zîndanê de û ser keysê me gelek babetê dî me gel behs kirin. Yanî parlamenter hatin me got ew e, min got ew e. Min got meztirîn kêşa me ew e kesekê heye em bes navê wî zanîn me bes navê wî yê gulê bû bes me ser û çavê tu nedîtîne. Nûke ez Silkîrê bibînim ez nizanim ev e kî ye. Ew jî ku rêveberê vê zîndanê ye me nedîtiye li pêrê. Ew ew sê sala pitir bû ez di wê zîndanê de. Ev axivne me gote parlamentara wextê hatî. Parlamentarê ser be lîsta partî. Lewra boçi em nûke em nûke wa behsa dikin çimkî me dît eqliyeta rêvebirinê an eqliyeta ya ya desthilatdariyê ew eqliyeta nîne ku tu biçî biçî giftûgoyekê bi gel wa bikey an bi şevê diyalogeka ya heku bêjin ya tendurist tu gotar û peyama xwe bigihînî ew. Lewra vî şêweyê em naçarîn ku gotarê xwe bigihînine ew. Ew jî ew e Hêvîdarîn hêvîdarîn bi zîtirîn wext bi zîtirîn wext bi zîtirîn wext. Çareserekê bi zîndaniyê biyanî bibînin. Çareser jî çi ye? Çareser ew e zîndaneka taybet, rêveberiyeka asayîşê ya taybet. Em nabêjin herin milyaraha dolar an dînara serf bikin ku wela çi ye em ê zîndaneka nî çêkin. Heta hingî zîndaneka nî çê dikin wekî me li wêrê gulê dibû Nexweşxana yê madê tûjber, ev ê tûjbûyê bi madê tûjber ku hişta berî sê sal e biryar ser hate danê ji heta nûke heta ev jî çi diyarî ne. Em wisa behs nakin ne. Ha em em çawa behs dikin? Bo nimûne, bo nimûne zîndana asayîşa giştî sê memerê tê de. Ha memerê êkê, memerê duyê, memerê siyê. Eleqel memerekî xalî kin ha bo kesê biyanî, bikene di wêrê de. Ha. Heva hukmê tên biyanî bînim bikene twêrê ve. Çaresera duyê çi ye? Çaresera duyê ew e pêtivî nake di biyanî di Kurdistanê de bihête sicinkirin. Bila kêsê wî her çi bîtin. Bila her çi kiribîtin. Tu şê a bi rêkê diplomasî, tu şê rêkê kombînê emnî, tu heku bêjin danistan gel gel taybetî bi taybetî Îran bo nimûne xelkekî gelekî zor yê Îranî yê di wa sicna de û ev xelke min rêza heyî bo gelek wan kesa ku yanî renge mirivê di baş jî bûn belê naxê wa an jî barûdoxê wa ew ê dipal din ku bo nimûne destê ben bo madê dihûjber. Êdî baş e te Îranek îna te kiret nav komeleka zîndaniyê di Kurd de. Ê ev e telefonê di Kurd de nef ê ku dû ev e ev Îraniye dê bi hemiya bi kar înitin dê kete kete ku bêjin dar û dest bixwe Kurdistanê de siwa em vêja bo babetê sîxurî bo babetê dabeşkirina muxederata tewzîa muxederata û firoştina muxederata Bo gelek karê diyên xirab ku me nebit gelek wextî pê ve beyn û gelek amajê pê pê bidey. Me got ku pêtiviya ya êkê bihêne cidakirin, ya duyê rêveberiyeka taybet bihête danan, kar û barê te bihêne birêvebirin û zîndankirina we ya cida bîtin, uslûbê teamulê digel we ya cida bîtin. Yanî bawer bike sê goşa desthilatê meqûl e, meqûl e, ez ê vê nimûneyê bi hewe bêjim, du hing bawer bikin çi barûdox e. Û ne bes wêrê yanî ev tişta em behs dikeyn ser hemî zîndanê dî zîndanê teweyî dî tête tête çespandin. Yanî nimûneka geleka besît. Kesek li wêrê bû zîndaniyek li wêrê bû yê biyanî bû. Nûnerê parastinê li asayîşa giştî. Nûnerê parastinê bila gul gulme jî bîte. Nûnerê parastinê li asayîşa giştî îngilîzî nizanîte. Rabû çi kir? Ha ger Seydayê Google taxift ha û sey û mobayla xwe dana ber guhê kabrayê yê îngilîzî taxift, kabrayê biyanî ha kabra biyanî gaxil daye û bersiva wî da. Yanî yanî tiştê ku yanî tiştê ku gelekî gelekî bi salehî bi sedan bi hezaran xelkê di Kurdistanê de hey Îngilîzî zanin, Elmanî zanin, Fransî zanin, Rûsî zanin, her ez her zimanekî te bêtim zanin. Dê bo çi kesekî wasa kene nûnerê parastinê navekî gewre û giran û hosayê wêran? Ma ev ne heya çûne, ma ev ne yanî hek bijin hetik çûne. Bo çi? Pare nîne hewe. Xelkek nîne hind virê bikene hinde xola, hinde derve bibîne. Way we nekiriye. Bo çi bo eşkencê û bo bikarînana uslûbê lêkolîna wê û bi sedan xelk virê kire derve û fêrî pîstirîn şêwê lêkolîna wê û şerê derûnî digel gel zîndaniya bû. Bo çi fêrî wê çendê nabin du kelîma xwe xwe fêr bin bişên danûstandinekê rasta xwe gel gel zîndaniyekî bikin. Pêş çavê zîndaniya tu bihê mobayîlê gel Googlî baxivî û tu bije Googlî ka bêje ka min çi divêt ez bigehînime wî. Bije hema ev e bi kurtî bi kurtî me ev nimûne behs kir, bi sedan nimûne diyê gelekî ji vê xirabtir me bi çavê xwe dîtin ku digel biyaniya ji pare wergirtinê me got em ê dubare keyne ve ji kuştinê ji mirina xelkê biyanî wa sicna de. Nebûna rê nedan ku xelkê we bihête muwaceha we. Telefonê te we her 15 roja 20 roja heyvê carekê. Û yanî gelek tiştê dî ku tifil xwe dikirin ku rojekê kesek miletek niyasî bi navê miletê Kurd. Baş e bo çi bo çi? Çi xwe dê xebî diketin hink hosa navê vî miletî Betnav bikin. Çi xwedê xebî diketin. Çi wijdan, çi zemîr, çi çi rewişt. Yanî eqil, eqlê me rast ye bi rastî. Eqlê me rast ye li wêrê me yanî me bawer nedikir ku ev e ev e ev e ev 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 tiştê tête kirin. Me digot yanî em ê em ê xewnekê dibînin ev e filmeke û hema dê derbas bîtin û çi. Ev e ne rast ye. Yanî me li viya xwe qane kin ku ev e ne rast ye ya bi serê va biyana tête. Yanî tu tesewirê bike çawa nû ket Herêma Kurdistan de derveyî zîndana de, zîndana mezin de Herêma Kurdistanê de hawliyatê jimare êk û jimare du û sê û pê hev heta digehiye xwedê zan jimare çend yê teyn. Wesa zîndanê de jî xelkê biyanî jimare we ya dimahiyê bû. Jimare êk filan bûn, du filan bûn, sê filan bûn heta digehiye biyanî. Û ew hevalên me yê di zîndanê de vê çendê baş zanin û ew xelkê zîndanê ev ê nûke gulmed bîtin vê çendê baş zanin û em çi neweya nabêjine hewe, em çi tişta ji dev xwe nayînin bo hewe û me dibêtin hink di mawê va deh roja de, mawê va deh roja de evî keysî êkla bike. Keysê zîndaniyên biyanî êkla bikin da bi Heke her her çi nebîtin yanî destpêkek anî dest pê bikeyn û da da riyê Kurdistanê heke bêjin geş bibîtin nik xelkekî riyê Kurda geş bibîtin sibehî Kurd biçine filan edî nehêne qutan nehêne êşandin û bi taybetî bi taybetî taybetî bi taybetî Îranî û Birayê me yê di xariya Iraqê û naverasta Iraqê. Yanî zulmeka geleka mezin li wat hate kirin, zulmeka geleka mezin heta vê lehzê jî ya li wat hête kirin û em di agedarîn bawer bikin bawer bikin. Dihî şembî bû, roja muwacihê bû, bawer bikin bawer bikin teqrîben dewrî saet çar û pêncî êvarî dîsan ev ê di çûne muwaciha li wêrê û peywendî bi me kirin û û gel me axiftin û gelek tişt di wê zîndanê gihandine me. Yanî mixabin wextê wextê em li wêrê rewş gelek baştir bû ji nû ke. Çimkî bo çi? Wextê em li wêrê komeka xelkekî li wêrê bûn ku siyasî bûn, rojnamevan bûn, xelkek bû yanî xwe bêdeng nedikirin. Em wekû kes, wekû şexis em nakeyne methe, me tiştek bi xwe nekiriye, me bo razîbûna Xwedê ya kirî û me bo Geşkirina rûyê miletê xwe yê kirî. Ez şên bêjime hewa nêzîkî. 5000 kaxez nivîsîn me me yê virêkirine derve. Me yê virêkirine gelek destê gelek kesan. Û me gelek jê di virêkirine wekû yadgarî ku bêne hergirtin rojekê em keyne kitêbek an pertûkek û belav kin. Gelek tişt heye û em ê belge jî nişa hewa dê. Em ê belge jî danîne ber destê hewa. Lewra evro em ê li vê rê bi dimahîk înîn. Keysê biyanî ya, keysekê gelekê giring e, dubare dikeyne ve. Hêvîdarên cidî ser rast in û hêvîdarên di mawê va deh roja de ev keyse bihête agehdarkirin û îşallah bi izniha Xwedê Teala û parîkariya hevala sibehî di ser keysê zîndaniya belê kîj zîndaniya ew zîndaniyên ku gelek gel û pelê wa çûy ku bi hezaran mobayîl di wê sicnê ve an ji xelkê hatine wergirtin û hatine firotin. Bi sedan seyare û tombêl ji xelkê hatine wergirtin û hatine firoştin. Renge bi milyonaha dolar yê di berî ku xelkî nedayîne vê ji tizbihê bigire û ji gostîrkê bigire û ji saetê bigire û heta çiye tombêlê ku ji hemî kelûpelekî meztir bû ku di destê zîndaniyan de bûn hemî bi hîle û bi direw û heta nûke jî Xwedê şahid e ser vê axivînê. Xwedê şahid e, Xwedê şahid e. Berî ez em em ber hindê jî yanî texîrî bûn hindek keys û tişt gehiştina destê me em ser wê axivîn. Êk du telefonek bi me hatin. Êk ji wan telefona bawer bikin eve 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 nêzîkî çar heyva ye dîv seyara xwe çîtin seyara wî nadene. Seyara wî nadene vê. Parê berîka wî nadene vê. Kelûpelê xelkî nadene vê. Bawer bike bawer bike. Xwe ji zîndana asayîşa giştî. Heta bi çêbgehiya Bexda û Besra kalkîrê hatîne firoştin. Ka kê birîne firoştîne. Ka çawa têne firotin. Ka çi lê dikin. Ka çawa saqi dikin. Ka çawa reqem dikin. Ev tişte hemî li ber destê me. Yê tirimbêla. Û her wesa yê di mobayîla. Û her wesa yê di kelûpelê dî. Bawer bike nefsî wa kelûpelê ji zîndaniya ta te wergirtin ku ela esas çûne di emanata de heman ew kelûpel ta te firotin ve nav zîndanê de. Vêca sibehê em ê berfirehî ser ser vî babetê av. Hêviya ev evro me gotiya zîndaniyê biyanî bihête çareserkirin û sibehî guhdarî me bin û harîkar bin da sibehî vî babetî behs keyn û duzba babetekî dî bo ew behs keyn û heta va deh roja de ser zîndan û zîndaniya dadperwerî û yasayê em gelek tişta bidane ber destê hev. Rêz û silav, hêvîdar im hemî.